Roja we xêr temaşevanê hêja, em bernameyê xwe li welatê Gurcistanê berdewam dikin. Vê gavê em ber Quba Sultan Êzdî tin. Mêvanê me Pîr Zîma, roja we xêr keko. Xêr û silamet hatin ser çav. Pîr pirsa ewil me yê bixwasta bizanin biya Êzdî Gurcistanê çi wedeyî derbazî Gurcistanê bûn? Xêr hatina we dikim. Hêjayî gotinê ye ku Êzdiyê Gurcistanê pareke ji Êzdiyê welatê Serhedê ne. Derbasî Ermenistanê û Gurcistanê bûn. Wî çaxê Rûsya Qeyserî bû, Împeratoriya Rûsya bû. Ji welatê Serhedê derbas bûbûn. Serhed tê mana ser hidûd, ser sînor. Yanî sînorê Îranê, dewleta Osmaniyê û dewleta Rûsyayê. Pêla ewilî ku Êzdî ji wê derê koçber bûn û derbasî erdê Ermenistanê û Gurcistanê bûn, destpêka sedsala nozdê bû û ya xilaziyê paşî şerê dinyayê yekê sala 18 Êzdî hatin wan welatan. Vî wextî ye wekî Êzdî vira jiyana xwe dikin yan berî wê hatine vira xebitîne? Li gorî çavkaniyên tarîxî, dîrokî, kewş e ku Êzdiya bajarê Tilbîsê nas dikir. Çimkî bajarê Tilbîsê şeherekî pêşketî bû, şehrekî ewropî bû vê regionê de, vê herêmê de yek ji merkezên Rûsyayê bû. Rûsya Qeyserî bû, aliyê kulturî ve, aliyê pêşketinê ve, aliyê xebatê ve. Hûn dikarin heger nava bajêr jî bigerin, bibînin xanî û avayiyê di wî zemanî û xebet û kar gelek li vir hebû. Wekî li gorî çavkaniyan em binêrin. Êzdiyê ji welatê wîlayeta Wanê, ji Êzdiyê aliyê Elajgirê, Êzdiyê Bayezîdê dihatin ji vî şeherî de û karê xwe, xebata xwe dikirin, dixebitîn û paş de vedigeriyane malê xwe. Wan dizanibû ku ew welatekî bêjim bê şer e, bê dawe, gelek milet wî bajêrî de dijîn, yanî wî çaxî vî welatî de cihû gelek hebûn, aşûrî hebûn, ecem hebûn, yanî bisilman hebûn, katolîk hebûn, hemû milet li vir hebû. Û Êzdî jî hê destpêka sedsala 19 êdî berê xwe dabûne vî alî, çimkî ji ber ku zulm û zorî ser wan hebû welatê wan de, hêdî hêdî koçber dibûn, derbas dibûn. Nîvê zaf li Ermenîst ser erdê Ermenîstana îroyîn man, Axbaranê, bêjim nehiya Axbaranê wî çaxî êla Kok Axa aliyê Ebexê şerê wan û eşîrê Kurda bûn dor û berê wan, ew rabûn û derbasî Axbaranê bûn û îzn ji dewleta Rûsyayê xwestin ku cî war bibin û hatin Mîrekê. Li gorî çavkaniyên dîrokî ew maleke gelek kifş bû, navdar bû û gelek gundê wan hebûn û gelek qewateke mezin bû û aliyê Siltanê Osmaniya ve jî ew dihatine qebûlkirinê ça serkarê serwêrê Êzdiyê Serhedê. Pişt re Çi ve girêdayî bûn? Wek tê dîtin qulxawan hebû wan xizmeteke mezin, resûrseke mezin û potensiyaleke mezin ya wan eskerî hebû ku tevî wî çaxî bêjim qurna hevda be 18 be pişta Osmaniya şer dikirin û diçûne şerê welatê besa xeberkî der jî Osmaniya berê wan dabû piranî orta Îranê û Osmaniya dabû şer. Û bo navê yekê xelat didane wan de û wextekî êdî orta wê malê û eşîrê dor û berê kurmancayê kurda hev ket û ew mal hêdî hêdî sist bû û berê xwe dane Rûsya, derbasî Rûsyayê bûn nêzîkî sala 1830, 30 heta 34 hisa derbasî alî Axbaranê bûn. Pêla din jî ya êleke din ji aliyê Bayezîdê êla Hesen Axa, êla Hesiniya ew jî derbasî aliyê Surmeliyê bûn, îzn ji Rûsyayê xwestin, ew jî hatin pişta bêjim dewleta Ûris û nava rêza eskerê Ûris de cî girtin. Û wisa jî man ser erdê wan. Êleke din jî dibêjin êla Sîpka, ji aliyê çiyayê Sîpanê û Eleşgirê ewan êdî wextê Ûris Qers hilda û Qers bû parek ji dewleta Ûrsêtê, kete nav sînorê Rûsyayê de, wî çaxî ew jî derbasî aliyê Qersê bûn. Xilaziyê êla Zuqriya derbas bû. Lapdawiyê êla Zuqriya. Êla Zuqriya derbas bû. Ew êzdiyê Wanê ne. Serkariya Cihangîr Axa ew derbasî ewê bûn. Meriv gerekî bêje ku Xetîb Axa û paşê kurê wî Cihangîr Axa roleke mezin lîstin parastina miletê xwe de li welatê Wanê wextê milet xilas kirin yanî berxwedan rastî jî berxwedan û beşdar bibûn di şerê dijî bêjim pêşberî Osmaniya û paşê Tirka jî û karibûn miletê xwe xilas bikin derbas bikin. Eva wek mêrxasekî Êzdiya nav û deng dîroka Êzdiya de maye. Ser êla Hesiniya jî dixwazim bêjim ku Ûsif Beg wek zaneyekî û xwendewarekî Êzdiya kewş û karmendê çawa civakî isa jî bêjim rêberekî Êzdiyê êla xwe ew jî merivekî kewş bû. Yanî her êlekî de merivên kewş û hêja hebûn yê ku navê xwe dîrok û tarîxa Êzdiya de hiştin. Keko Cangîr Axa tenê êla Zuqirya anî yan ji wanê tevî wan ser rê êlê mayîn jî tevî wan hatin cimetê êlê mayîn? Cangîr Axa êla xwe derbas kir lê paşê êlê din jî hatin gihîştine hev de Ermenistanê. Berê bêjim axayê êla Sîpka dibêjin mala Polat Polat Beg e. Ew ew ewan derbas kirin anîn. Kevşe wextekî wextê ev Serhed destê mala Kok Axa de bû, mala Emer Axa û Çoban mala Çoban Axa de bû. Hemû wek Êzdîxaneyeke Serhedê dihate hesabê. Lê piştî hilweşandina wê bûn çend êlê cuda cuda wek me got êla Sîpka, êla Hesinya, êla Zuqriya û êdî her yekî wan serok eşîrê wan. Wekî tomerî hindin çend êl hebûn Serhedê? Gelek car dihatine guhastin ew. Yanî êleke mezin ya êla mala Kok Axa wextê hildiweşe çend cudabûnek çêdibe. Êla Hesinya ye, êla Sîpka ye, êla Zuqriya ye û ya mala Kok Axa jî derbasî Axbaranê bûn. Serokê serok eşîr yanî mezinê êla Zuqriya berê ji qebîla Reşa bûn. Maleke navdar bû, maleke kif. Dîroka wê malbatê hûn dikarin me re xwe dibêjin? Ez dikarim tenê bêjim ku di dîrokê de ew maleke gelek kifş, maleke navdar, li gorî çavkaniya jî, li gorî serhatiyên ku Albava gotiye, maleke kifş û navdar bû û xwendî bûn jî zarê wê malê û rêberiyeke baş ji bo Êzdiyê Wanê dikirin. Paşê. Isa qewmî ne her tarîxa her malekê de bilindbûn û bêjim ketin jî heye. Di aliyê dîrokî de isa qewmî wekî hêdî hêdî qewata wan sist dibe û mala Xetîb Axa, bavê Cangîr Axa tê pêş. Lê hêjayî gotinê ye ku wê malê gelek piştgirî û alîkarî daye êla xwe, mala Simoyê Çeto yanî mala wê malê yanî Cemşîd Axa bû kurê wî, Tefûr Axa bû, ji ew gelek zane û ew bûn jêhatî bûn aliyê xwe. Ev dîroka hûn gilî dikin tarîxê de nivîsar heye? Belê çavkaniya de hene nivîsar. Me re li gorî nivîsarê konsulê Ûrisa dikare binêre, arşîvê Tirkiyeyê de hene ev tişt û yê Ewropiya de hene. Çi axa hebûn wekî rola wan gelekî mezin bû navê Êzdiyê Serhedê de û ew ê ne Êzdiyê Serhedê bûn dîsa hatine ber ve Serhedê. Êzdiyê Serhedê jî kê bûn? Êzdiyê Serhedê ew in yê ku hindek ji welatê Xalta qetiyabûn derbasî Serhedê bibûn, hindek ji aliyê Hekarê derbas bibûn, hindek ji aliyê Welat Şêx. Revî bûn. Ev prosesê nisanin hindek dihatin ber Serhedê, hindek ji Serhedê direviyan diçûne ew ferman wextê çêdibûn hindek derbasî aliyê Şengalê, derbasî Welat Şêx dibûn, derbasî aliyê Binxetê yanê Sûriya dibûn û hindek berava jî vê ji wê derê derbasî aliyê Serhedê dibûn. Yanê serdem û çaxê fermanê bû. Van paşwextiyê yanî sedsalê dawiyê şerê hemdinyayê pêşin de hebû dîroka wisa wekî Êzdiyê Serhedê derbasî Şengalê bin. Belê em dizanin ku wextê ew şer çêbû gelek ji Serhedê pêşin wek qebîlê sa wek Reşka bêjim em dizanin wekî derbasî aliyê Şengalê bûne hindek xaltê ji welatê xalta çûne aliyê Şengalê ev Hewêriya derbasî Şengalê bûn vir jî hene û li vir jî hene. Hewêriya ji Serhedê çûn yan hebûn aliyê Batmanê û aliyê Serhedê yê aliyê Batmanê û Diyarbekirê paş de çûne? Hewêriya aliyê Cizîrê jî hebûn, aliyê Botan û aliyê Serhedê jî hebûn. Esa jî Êla Şerqiya hem li vir hene Êla Şerqiya jî wan aliyê Wêran şeherê bû û wir jî hene û vira jî hene aliyê Serhedê jî hene. Yanê gelek êl hene, qebîl hene li vira jî hene û li wir jî hene û hene kîjan li vira hene û vira tune ne. Pîr çi êl hebûn wekî vê demê tune ne nava Êzdiya de? Meriv dikare binêre gelek qebîl û eşîrê Êzidiya hebûn kîjan jî welgeriyan û niha bûne eşîrê Isakê yê ku yên bisilman bûne û nav Kurda de gelekî Isa hene. Serhedê de jî êlê Isa hene? Serhedê de jî gelek hene. Hene Sîpkê Serhedê niha mane niha hemû bisilman in. Wextekî Êzidî bûne. Lê temamî wekî çûne ser misilmaniyê êlê Isa nînin nava me de. Yê Êzdî bûn Sîpkê Êzdî derbasî vira bûn. Sîpkî Êzdî bûn piraniya wan çû ser misilmaniyê lê dîsa Sîpkî hene Êzdiya. Lê hene wekî sedî sed çûne ser misilmaniyê. Wê hebin yê sa jî wê hebin. Ev ev pirsa lêkolînê ye. Hene qebîl û eşîr kîjan jî temamî çûne derbasî ser dînekî din bûne. Pîr em Gurcistanê ne û me bixwesta temaşevanê me jî haş bihebiyana jiyana Êzdiya li vir çi cûre ye û çi tengasiyê wan hene, çi tiştê baş jî nava wan de hene wekî ji wan dikarin wan mesela Êzdiyê mayîn jî hindin. Jiyana Êzdiya vir a ça derbas dibe, çiva mijûl dibin, yêqîn Êzdiya ser hene xebat wekî ser wan xebatana yan na? Rewşa yanî halê Êzdiyê Gurcistanê wek halê temamiya yanî hemû miletên Gurcistanê ye. Meriv nikare esa bijbêre. Yanî ew pirs û problemê Êzdiya ne tenê yê Êzdiya ne. Yê hemû yanî pirsê sosyal, yê civakî, yê aborî yê wek hev e. Meriv dikare bêje ku Êzdî hindik mane Gurcistanê de, ne wekî berê ne. Eger wextê serhejmara seranserê Sovyetê sala 1989 çêbû, nêzîkî 34,000 bûn, 35,000 bûn. Niha 10, 12,000 Êzdî mane bi resmî. Yanî sê cara kêm bûne. Kêm bûne. Derketine çûne Ûrsêtê, Rûsyayê, çûne Almanya, çûne Fransa û wan dera cîwar bûne. Yê maye jî gerekî bê gotinê heyf ku prosesa helandina Êzdiya Gurcistanê de heye û ne tenê Gurcistanê, Ermenistanê jî heye, Ûrsêtê jî heye, Ewropa jî heye. Ew problem û serêşandina me hemû Êzdiya ye. Çimkî em wextê miletê diyasporayê de dijî, wextê ji welatê xwe yî der dijî, Ew rastî wan. Min dixwast bida û ça Gurcistan welatekî pêşketî li vê terefê yanî pişt Qafkasyayê ji Ermenistanê jî du pa pêşketî ye û gelekî pêş da çûye çim welatê derdora. Vira rîska wê zêde ye wekî milet zû wê bihele û zû bê asîmîlekirin. Çi gav têne avîtin ku miletê Êzdî vira bê xweyîkirin û sifetê miletê Êzdî, dîrok û edebiyata Êzdîya vira bê xweyîkirin? Rastî jî gelekî zehmet e meriv xwe xweyke û biparêze kultura xwe û dînê xwe. Çimkî şeher û gund ferqî gelek heye. Êzdiyê Gurcistanê para mezin, para bêtir şeher de dijîn, bajêr de dijîn. Eva êdî 100 salî zêdetir e. Û şansê asîmîle bûnê zêde ne. Çimkî heger berê taxekê diman, ser kolanekî, kûçeyekî diman, niha belav belav bûne, dûrî hev in. Belkî hindek hene sê çar salê du sê cara hev bibînin. Berê wextê kal bavê me revîn hatine vira ciyê xwe digirtin nava bajarê kevn de, nava merkeza navenda şeher de û li gorî gundê xwe ça derbas dibûn wisa cî dibûn. Besa xeberê taxa Maseka hebû, kûçeya Çoxreşa hebû şeher dê Tilbîsê de û eger bigerin hûn dikarin bibînin hewşê berê de diman, heyatê berê de diman. Taxa Mendika hebû, taxa Mendesora hebû. Tiştekî balkêş e lê çima girêdaye wekî wî coreyî gere. Te tevayî merivê hev bûne, qebîlek bûne, tevayî revîne derbas bûne, xwestine tevayî cîkî bin, cîwar bibin. Wisa jî van taxa cîwar dibûn. Xwesta xeberê aliyê Rûstavê li jorê kûçeyek hebû cihê Sûdê digotin, Sûdê bine Ulîsa. Digotin ku cihê Bendûrya ye. Bêjim Varantsovê digotin taxa Mendika ye, cîkî digotin Çerkezovsk digotin wî alî Maseka bûn, Çoxreşa ew jî kûça Karesêtkirî û Nînoşwîlê cî bûbûn. Asa lê hev dipirsîn çûyîn hatine bû Eyd Erefatê xwe derbas kirin. Piştre êdî wextê şeher mezin bû, korpûs ava kirin derbasî Wan xaniyê teze bûn, hêdî hêdî dûrî hev ketin. Niha jî piştî hilweşandina Sovyetê rewş wextê xirab bû, bela bûn û yê man jî êdî halê xwe de bona halê zarê xwe, bona parî nanê zarê xwe dixebitin û wextê wan tene zêde guh bidana ser pirsê dîn û pirsê ziman û kulturê. Heger vira berê cihê kulturî hebûn, bêjim grûpê reqasê hebûn, tiyatr hebû, ew jî hilweşiya pey re. Pişt re êdî çend sal derbas bû, 20 sal derbas bû, me karibû tenê tiştekî me fehm kir ku Niha lazim e em dînê xwe qewî bikin çimkî îdentîtet û nasnama êzdiya dînê wan ve girêdaye. Wek me got êzdî miletekî etno-relîgîyon e yanî dîn û milet cem êzdiya hev ve girêdaye. Êzdî ça milet ser hîmê dîn hatine avakirinê. Jiyana wan ji xewê rabûnê heta Hemû tişt dînê wan ve girêdaye. Wekî besa xeberê cihû. Dînê wan û miletiya wan yek e. Wekî Sîkh ew jî isa yan Hindûs isan in, Druz isan in. Isa jî Êzdî yanî hemû tişt dîn ve girêdaye. Civa jiyana wan, zewac, mirin, rabûn, rûniştandin hemû tişt dînê ve girêdaye. Yanî miletekî ser hîmê dîn hatiye avakirinê. Û me re lazim bû me ferz dît ku piştî hilweşandina Sovyetê wextê sekularîzm kêm bû civakeke dînî pêş de hat. Hemû mileta de û me got tenê tiştek wê me xwayî ke merkezeke dînî bê çêkirin û bona vê yekê ew qub hate avakirinê û ew cî hate çêkirinê kî derê jî êzdî bikaribin zû zû hev bibînin û gudariya qewlê xwe bikin, zimanê xwe hîn bin, dîroka xwe nas bikin. Hev du bibînin hema zûtir û. Sê sal hatiye avakirinê, ew çi hûn dibêjin? Piştî avakirinê ew tişt diqewimin, hev dibînin, ew proses pêş de diçin, ça we dixwest? Gerekî bêjim ku hemû tişt weke dilê me çênabe her car. Çimkî em êzdiyê Serhedê hîm nebibûn qubê me hebin. Em hîmî quba nebibûn, hîmî ziyaretê ziyaretgehên wisa nebibûn, nav me de tune bû. Tenê ocaxê şêx û pîra bûn, diçûne ber malê şêx û pîra. Ew jî hêdî hêdî têrê nake bo yanî nisla nû ya teze. Ew êdî tiştê din dixwazin. Berê xwe didine Cînarê xwe, hevalê xwe, ziyaretê wan hene, mizgeftê wan hene, sînagogê wan hene, ew jî dixwazin tiştekî wan hebe û rastî jî eva pêşketineke mezin e, gaveke gelekî muhîm e wekî her welatekî, hema bêjim her gundekî êzidî tê de hebin, xwe bibêne avakirinê kî derê jî bikaribin heftê carekî neferê malê hemû bên gudariya dînê xwe bikin, şîret û nesîhetê xwe bikin, bi zimanê diya xwe gudariya dînê xwe bikin. Keko dînê Êzdiya ve çiqasî qebûl e wekî qub têne avakirinê? Wextê qub tune bûn, helandin zêde bû. Me didît gelek Êzdî dînê xwe diguhêzin. Diçûn ser dînê din û çimkî hê înformasyon û malûmat zêde hebûn ku ew bistînin. Yanê birçîbûneke ruhî çêbûbû cem Êzdiyan. Û wextê qub jî hate avakirinê hemin tiştê teze, tiştê nû zehmet cihê xwe digirin. Alîkî va eşq û şayî em dibînin dilê Êzdiya de, alîkî va jî em dibînin hê fehm nekirine, hê xwe nehesiyane qub çi ye, ew ziyaretgeh çi ye, boyî çi ye û çawa dikare wan re baş be û dora wê qubê yê xwe dora wan quba, wan ziyareta bigire, tov be, ew ê Êzdîtiya xwe xweyî kin. Yê na jî zehmet e êzdîtiya xwe biparêzin, xwe yek. Rast e mala xwe de tê êzdî bî, lê eger tu ji civaka xwe û quba xwe û nîşanga xwe dûr bî, tu nikarî xwe xwe yekî. Ev gelek zehmet e. Îro em nikarin êdî vî rengî ça berî 50, 60 salî. Lê dîn destûrê dide wekî qub bê avakirin. Ser pirsa vê yekê Iraqê basa xeberê her gundekî êzdiya de nîşange û qub hene. Dewsa yekê çend qub hene. Mesela jî welatê Êzdî de. Quba Êzdî dibe, quba Şêx Mend be, quba Şêşev be, quba Pîrê Bû be, quba Memê Şivan be, gelek qub hene. Quba Pîra Fat be, quba Şêx Bekir be, ya Melek Şêx Sin be. Her qub bêjim nîşange û qub û şexs ziyaretê me hene her gundekî Êzdiya de. Issa jî ez difikirim hemû dera gere hebe û tiştê me kir jî avakirina qubê me bêy îzna civata ruhaniya bilind ku lalişê merkeza me em eger hesabê xwe vê yekê re bikin, heger em dixwazin miletek bin û nebin wek sekta her dînî de heye, em gerekî haş xwe hebin ku em gerekî hesabê xwe vê yekê re bikin û me şêwra xwe kir û rastî jî kevirê ewil destê wan hatiye danînê li vir bi dua, qewl, beyt roja kevir hate danînê û roja vekirinê jî heta niha jî danûstandina me wan re heye ser pirsê mezin em ji wan em hev dişêwirin. Pîr pirsa ziman li vir çi cure ye rewşa xweykirina zimên ser çi derecê ye û eger ne baş e jî aliyê we de xebat tê kirinê tevî dîwanê ku resmî mekteba de îzin hebe zimanê êzdîkî sawa zarê êzdiya bê dayînê. Isa mesele heye ça Ermenistan Ermenistan dinyayê de dewleteke yekemîn e ku vê demê zimanê êzdîkî sawa zarê êzdiya tê derbaskirinê. Wê meselê hûn dikarin derbasî Gurcistanê kin û wî curê jî Gurcistanê bidine derbaskirinê. Dixwazim bêjim ku Gurcistan eva çend sal pêş de jî me re gotiye du sal pêş de sê sal pêş de gotine me de ku em hazir in dersê zimanê we bê derbaskirinê mekteba de û gelek car hêvî jî kirine ku em alîkariya wan bikin. Lê sed heyf û kadr kadroyê me tune ne yê ku vî tiştî bike. Ji ber vê yekê nayê derbaskirinê. Yanî heger kadrê me hebin, dersdar hebin, bikaribin vê yekê bikin, ew mecalê didin. Lê zar hene wekî wê herine mektebê? Zar hene yê mektebê de dixwînin, bona wan wê grûp bêne çêkirinê wek fakultatîf. Vî rengî dikarin hîn bin. Em tenê tiştê em dikarin bikin ber vê qubê, vê ew odê xwendinê hene, dersxane heye. Kî derê jî em dersê ziman û dîn didine ber zarokê xwe. Ew jî hejmareke biçûk tê bo vê yekê. Yanê halê hazir li bajêr de rewşa aliyê ziman jî aliyê dîn jî ne baş e. Lê prosesa sekinandina helandina sa ku lez bû hinekî sekiniye. Cihêl êdî difikirin wekî cîkî wan heye ku de dixwazin bên. Heger salekî jî neyên salke din wê bên. Heger neyên jî dizanin ku cîkî wan heye ku ew nasnama wan, îdentîteta wan wê hişyar bike. Heger îro na sibê du siba wê eseyî ewana wê ziyareta xwe xwayî derkevin. Problem bira heye wekî zarê Êzdiya hetanî dawiyê neçine mekteba yanî nivî de dê bavê wan ji mekteba derxin û du pa dixwazim cimeta me vê yekî jî haş pê hebe. Gurcistanê de problema. Keçikê Êzdiya hene wekî zû ji mekteba derdixin hê zû û didine mêr. Dixwazim biwekilim vê yekê ku her tim bajêr de, şeher de problemê wisa kêm in. Bêjim heger gunda de zaf e ew problemeke mezin e. Nava bajêr de problemê wisa 1001 tiştê wisa heger biqewime heye. Sedî çend dikarin bibin? Em nikarin bêjin. Ewa me tune ye. Nikarim bêjim statîstîka me tune ye ser vê yekê. Lê em dibînin ku ev pirs kêm kêm heye. Yê ser malê dimîne. Mal çawa dixwaze. Kilî dereqa keçika de ye jî. Ya xort jî keçik jî. Bêjim berê heger keçik zûtir didane mêr niha kêm e ev tişt. Çimkî dewletê jî qirar derxistiye ku 18 sala kêmtir îzin tune ye. Û me ça şêwirdariya Ruhaniya Êzdîn Gurcistanê şêwira me tevî dewleta dewletê jî hebû. Ew tev rastî hemû berpirsyarên dînê Gurcistanê hatin. Em tevî Patriyarkxanê jî, tevî Bisilmanê li vir jî, tevî Cûhê li vir jî hemû civiya bûn ser vê pirsê. Em konferansek hebû û me qirar kiriye ku em cem xwe jî qirarekî danin ku em mehra bûk û zavê heger negihîştiye 18 salî em nabirin. Ku nebe dijî qanûna yanî pêşberî qanûna dewletê. Eva şêwirdariya Êzdiyê Gurcistanê, Ruhaniya Êzdiyê Gurcistanê. Ez dizanim ku gelek dînê cuda jî li Gurcistanê de ev qirar standine. Ku nebe çimkî nebe pêşberî em dernekevin pêşberî qanûna Gurcistanê. Pîr bernama me digihîje dawiyê pirsa la axiriyê dawiya Êzdiyê dawiya Êzdiya li Gurcistanê hûn ça dibînin? Yanî paşeroja Êzdiyê Gurcistanê wê çawa ye? Wek min got heger Êzdî piştgiriya hevdu bikin problem heye. Problema asîmîlekirinê heye min got ev tişt. Li gorî statîstîkê 30% êdî heliyane tenê nav maye ne tenê li vir. Wek ez dibînim Ûrsêtê jî Ermenistanê jî li gorî statîstîkê heger em bibînin Ewropa jî ev tişt berdewam dibe. Gerek em miqatî xwe bin ku em bikaribin ev ê ji me diçin çawa wan bidine fehmkirinê ku dînê wan dînekî hêja ye û êzdîtiya wan eger ku ser bilind bin ji eslê xwe û ji êzdîtiya xwe. Ev maye ku em vê yekê bikin. Yê heye wan xwayî kirin nav xwe de û yê çûye jî em wan ça bigihînine xwe de înteresa wan çêkin ku Êzdîtî xûna wî ye, tarîxa wî ye û ew dikare serbilind be êzdîtiya xwe ve. Ez dibînim ku her rewşa diasporê hemû milet ev derbas bûne helandin wê hebe lê hebin merî kîjan jî wê bixwazin êzdî bimînin û ser êzdîtiya xwe bimînin. Wê hebin kîjan jî wê nexwaze û wê dûr keve û bixwaze bibe tiştekî din lê wê hebin eseyî yêsa jî yê bixwazin êzdî bin. Ev proses hemû mileta de heye û em gerekî vê yekê objektîf bibînin û bifikirin ser vê. Em gelekî we razî ne, bersivê we gelekî hewaskar bûn, temaşevanê me re jî. Bernama me gihîşte dawiyê, em we re xêr û xweşiyê dixwazin. Bira karê we karekî baş û qewat ve sava me Êzdî ye ku ew pirsên me baş de bimînin, serkeftinekî pêşerojê de sava Êzdiyê me. Temaşevanê hêja bernama me gihîşte dawiyê, mêvanê me bû Pîrdîma kes kê rola wî gelekî mezin e nava Êzdiyê Gurcistanê de û karê wî gelekî karekî mezin û pîroz e. Em xweşbextiyê jê re dixwazin, bimîne tevî Laliş TV'yê xatirê we.